فشارên navdewletî li ser Tirkiye zêde dibin, da ku êrişî Rojavayê Kurdistanê neke. Serokê Komîteya Karûbarên Derve ya Encûmena Nûnerên Amerîkayê Grigorî Meeks û endamê Komîteyê Mitchell McConnell di daxuyaniyeke hevbeş de ragihandine ku êrişên vê dawiyê yên Tirkiye li ser hêzên Sûriyeya Demokratîk wan gelekî dilgiran dikin û êrişên wiha yên Tirkiye wê şerê li dijî Daişê asteng bikin. Lê hin lêkoler û siyasetmedarên Kurd wiha dibînin ku ev helwest sistin û nabin rêgir li pêş êrişa Tirkiyeyê. Lêkolerê Karûbarên Stratejîk Hüseyin Umer ji bernameya Çavê Sêyem a radyoya Rûdawê re got, Amerîka Hesedê wek hevpeyman nabîne. Amerika heyanû Hesedê nabîne yani ne hevpeymanê xwe û ne jî dostê xwe Hesedê dibîne şerîkek ji bo şerê Daişê tenê. Yani berê jî her tim Amerîkî vê tiştê didin xuyakirin û eşkere dibêjin ticare jî neveşartine Amerîkîya ev meselanê û Hesedê jî ez bar dikim heyanû eger xîtaba we de ev tişt nayê xuyakirin zêde lê di aliyê pratîkî de ew jî vê meselê baş fêm dikin û ji bo wa jî û ji bo parastina herêmê jî tişkî giring et vê demê de ji ber ku wek dibêjin bedîl nehatiye dîtin. Nivîskar û siyasetmedar Ebdulqadir Hûrî ji heman bernameya radyoya Rûdawê re got, tenê sînyala helwestan hatiye guhertin. Helwesta ev nîşan dide helwesta welatên Rojava ne wê asta mekin de lê sînyal bilind bûye. Sînyal ne wek rojê beriye, sînyal bilind bûye ji ber ku daxwazên Tirkiye jî yekcarna dixwaze derbeyê biryarên wan jî xînkare. Eger Tirkiye Bakurê Sûriyê dagir bike wê çi bandora Rusya yan İran yan Amerika yan Fransa hebe. Berpirsên navdewletî û navherêmî yên têkildarî rewşa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ji Tirkiye dixwazin ti êrîşan neke ji ber ku ew êrîş dê derfetê bidin çalakirina Daişê. Lê berpirsên Tirk tekez dikin ku ew ji bo êrîşên xwe destûrê ji ti aliyekî naxwazin.